dirêj ku nêzîkî heftiyekê ye ez li dîf bijîn wan kesa digerim ku evên tûşbûyên madên bêhoşker li parêzgeha Duhokê. Piştî lêgeriyaneka dirêj ez şiyam yanî grûpekî peyda kim ku harîkariya kesekî ew grûp ku ve mayê nêzîkî pitirî 20 sala ye alûdebûyên madên bêhoşker in li parêzgeha Duhokê. Bê ku diyarkirina navê wî, bê ku diyarkirina serûçavên wî, êkî ji wan niha li def min e, ez hez dikim zanyariyên zêdetir jê wergirim. Zor spas bo te te ev delîve daye me. Dişi me bijî çîroka te û ya madên bêhoşker çawa bûye ku yanî li destpêka te te kengî kêşaye û çawa bû? Xwedê çîroka min ez 97 ji vêrê derketim bo Ewropa. Ev biçîk bî. Ev tenê bî me çûm Ewropa pat mirov tenê bê ser û yanî bê deybab û bê birayek mezin mirov hemî xeletiya dikit. Ez tûşî madê bê huşber bîm. Teqrîbe ve 23 sal ez ez dikêşim. 23 sal e. Li wêrê ez gele cara hatim girtinê û ketim tengaviya da ser xatira madê bê huşker. Ez rabîm zivirîm vêrê, zivirîm memleketê xwe welatê Kurdistanê. Ez hatim vêrê vêrê pitir e. Ez dîsa ketim nav da li vêrê. Ev e cara pêncê ez dikevim sicinê ve. Nêzîk 14 sal min ê sicinê ve borandîn ser kêşana mixederatî. Baş. Çi rêk heye ku tu vî madeyê bihêlî? Xwedê rêka me ya êkane hikûmet harîkar bit sentera bo me vekit. Piştî sentera jî şûlekê bo me bibînit. Bo nimûne ez ê bêjim ez cara ewil hatim girtinê li vêrê, piştî ez derketîm ez çûm ez mitercim im. Zimanê îngilîzî ez fûl im. Ez ê çûm gelek kompaniya min ê şûl kirî. Piştî ez hatîm girtin ser madê hoşber. Ez ê derketîm, ez ê çûm wan kompaniya şûl bikim, gotî te sabiqê dermaniyê teynî mixederatî tu yê ketî sicnê ve, em te nawergirin. Ez ê çûm ehlî min ê teqdîm kirî kompaniyê ehlî eynen wan jî we gotî. Ma heker çi şûl nedan min piştî ez sicnê derketim, ez çêbim yan senterekê yan şûlekê bidin min ez şûl bikim pêve mijîl bim, eyalê xwe xudan kim, ez mecbûr im hingê li dermanî bizivirim. Bedîl nîne. Baş. Te heta nûke çend zerar kiriye? Xwedê jiyana xwe hemî min ê zerar kirî. Malê xwe hemî min ê zerar kirî. Jiyana xwe, malê xwe hemî min ê li ser dayî. Çawa? Tu min bêje. Gelek gelek ma hemî tiştî ma bes me dikirî derman û sicnê ve û derketinê û sicnê û dîsa derketinê sifrê dê dest pê kî heta xwe ser pê xwe bigirî şûlekê bikî dîsa da me girin dîsa ma yên sicnê ve dîsa sifrê dest pê kin. Yanî eyal çû, jin çû. Em bi xwe çûn. Vayrûs keve diyê bûm çêbî mêla ku min ê xirabî. Ser ma dê bihişker. Xanî te firûtî? Xanî min ê firûtî, min sêware hebî min ê firûtî, min zêr hebîn min ê difirûtîn. Hemî tiştek çû. Baş e. Kiçik hene bikêşin? Zehf in. Gelek kiçika dikêşin û gelekayî li gel me kêşayî û gelekayî dayî me û. Kiçika? E e kiçika. Kiçika, jinka. Baş e. Yanî li di van hinde sala de çi tiştê gelekî xerîb te dîtiye? Baş e ev made yanî bi hewe çawa tê tîn, çawa bi dest xwe ve tîne? Xwedê ji Îranê tê, ji Sûrî tê, ji Tirka tê. Hirwîn e, hirwîn ji Îranê tê. Mecîn û giya ji Sûrî tên. Te çi yanî wekî bêjin zêdetirî ku made bi dest hewe dikevt? Hirwîn û şîşe. Ev e zehf e li Kurdistanê û her du jî kêmyayî ne û her du jî xetertirnaktirîn made ne. Baş, daxwaziya te çi ye li mayî? Daxwaziya me dawa ji hikûmetê dikim, sentera vekin bo alemê, şûlî bidin alemê piştî ji sicnê derdikevit yan ji senterî derdikevit xwe bi çek pê ve mijîl kin, piştguh ve neavêjin, ji miştemeî nederêxin. Wekî ez ez alûdebê madê hoşber im, wekî te bi çavek dî seh kir min te ez ji miştemeî derêxistim, te neviya xwe bidî bi min re, te neviya harî kariyan bikî, ez ez jê navebim, ez ê dîsa zivirimê ve, bes heke te harî kariyan bikir, te du nesîhet li min kirin, te destê min girt, te ez birim, te ez deynam şûlekê wekû hikûmet. Ser şûlekê te ez mijîl kirim, ez bi xwe lê nazivirim, ez şerma da lê nazivirim. Gelek gelek spas bo te tev derî berdewam Ser çawa. Belê yanî li gor gotina wî ku ve 23 sale vî madê bêhoşker kêşîtin û daxwaziya wî ew e ku senter bihêne vekirin bo çareseriya wa û dîsan jî wekû civak bihêne wergirtin da bişên berdewamiyê bidene jiyana xwe û kar bikin bo xwe û zarokên xwe.